Dem baş, zaman û raman dîsa jî bi axaftinên kesên Xwediyê ket û rol dwarê zimanê Kurdî de deriyan li ber gotobêjkirina mijarên giring vedike. Vê carê mêvanê me zimanzanekî Kurd e ji Bakurê Kurdistanê ye, ew jî nivîskar û zimanzan Fuad Onan e. Fuad Onan sala 1954 li bajarê Mêrdînê li navçeya Dêrîka Çiyayê Mazî hatiye jiyanî. Piştî 8 salan koldêrikê dijî berê xwe dida Stenbolê û lîse jî li wir serî kiriye. Piştre li Ezmîrê beşa endizyariya çandiniyê ya bilind qedand. Hê jî di temenê xwe yê ciwan debû dikeve nav kar û barên siyasî de. Li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê di nav xebatên siyasî yên serxwebûna Kurdistanê de cih digire. Bi dehan, panêl, konferans, gotebêj li ser mav û ziman û azadiya welatê xwe encam dane. Gelek caran têgirtin lê ew li dadgehên Tirkiyê bi zimanê dayîka xwe ango bi zimanê Kurdî parastin û bareftinê li ber xwe dike. Gelek gotarên wî di rojname, kovar û malperên Kurdî de hatine weşandin. Du pirtûkî wî hene. Pirtûka yekem bi navê Ray, Raman û Bîranî. Pirtûka duyem jî bi navê Reyan û Helwest. Temaşevanên hêja nehamê biçin cem hevkarê min keremo û mêvanê me hêja Mamoste Fuad Onan. Fermo. Merhaba, gelî temaşevanên hêja hevalê ogirên ezîz û xweşewîst temaşevanên dilovan berê her tiştî wên hemî bi ser çav û seran rahatin û bi xêratin bernameya me û bi xêratin ekranên Kurd Şobê. Dîsa bi bernameyeke din bi ziman û raman em li pêşberî we ne û dîsa jî wekî her car mêvanekî min ê gelekî bi qedir heye. Mamoste Fuad Onan îro mêvanê min e, serserê min serçavên rahat mamoste. Xêrindar be bijî, spas gelekî. Spas. Gelek şadim, hostayekî wekî te ku emrê xwe di ber çand, huner, ziman û siyaseta Kurdî de derbas kiriye û taybetî bi ziman. Bi zimanê Kurdî de, di zimanê Kurdî de ısrar kiriye heta îro gelek şadim tu mêvanê dîwana min î. Spas gelekî. Destpêkê de tiştekî ku temaşevanê me re bêjî. Silav û daxwaza serkeftinê li her Kurdistaniyekî dikim û di karê wê kurdewar de jî serkeftin dixwazim. Spas dikim ser çavê min. Mamoste can, mijara me em ê îro bêtir li ser ew tevger û xebatên ku berî heştê, berî salên heştê dihatin kirin li Bakurê Kurdistanê çi qas giringiyê didan ziman û çi qas Kurdî bi kar da anîn em ê piçekî behsa wan bikin. Di destpêkê de di salên 1966 an heta 69 êdî hêdî Kurd ji çepê Tirkan vedqetin û xwe bi xwe wek xweser dixwazin bi tevger bibin. Lê berî wî jî xebatên 1965-66 xebatên Partî Demokratîk Kurdistan ew li Bakur hene bi tevgerên wan hene. Em piçekî ji vê derê dest pê bikin û ka Xwedê mezin e em diçin ku. Niha di mijara ziman de divê em çend tişta ji hev cuda bikin. Bi giştî de me em lê dinehrin, di vî 5 salê dawîn de kar xebatê siyasî ya rizgarî û serxwebûna Kurdistanê de bi karanîna zimên lawa xuya dike. Va salê dawîn hestiyariyek bo karanîna zimên pêk hatiye ku ev tiştekî baş e. Ser sedemê wê divê bifikirin. Sedema esasî navqetîna 30 salî ye. Piştî serhildana Agrî û heyan bi salê 1960 xebata rizgariya millî ya birêxistinî bitûn nemaye li Bakur Rojavayê Kurdistanê. Hestiyarî heye damarek millî, damarek serxwebûnxwaz heye. Li berdewamiya xebata rêxistinî a siyasî li Bakurê Kurdistanê tune. Dema em tên salê 60 damezrandina Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye 65 de gavek dîrokî ye bo xebata rizgariya millî. Ji nuh de dest bi karê rêxistinî tê kirin. Serdema yani kar û xebata Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye'de dema em dinerin. Kar û barê wan giş bi Kurdî ye. Bes nivîskî bi Tirkiye. Yani ziman heye, ziman ser linga ye, kar xebat propaganda, ajitasyon giş bi Kurdî ne. Civîn jî piranî bi Kurdî Civîn jî serûber bi Kurdî ne. Lê mixabin
xwendin nivîsandina Kurdî tineye. Yani ez lê rastnehatime ku beyanek wan an pirtûkek broşürek bi Kurdî hatibe weşandin an hatibe çapkirin. Damezrandina Partî Demokrat Kurdistana li Tirkiyeyê îdî dest bi xwendin nivîsandina Kurdî jî tê kirin. Beyanên wan hem bi Kurdî hem bi Tirkiye. Ji hefte û çara û pêve îdî pêvajiyek nû dest pê dike. Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye ji nav civata Kurda derketiye. Kadroya wanê damezranêr bêtirîn li Kurdistanê ne têkiliyê wan bi gel re hene bi millet re hene. Tevgera piştî hefte û çara rewşek nû werdigire. Bi giştî xwendekarên zanîngehan e. Duan salna de li Kurdistanê zanîngeh pir kêm bûn, hema tu bigire. Tune bû bêtirîn li Ankara, İzmir, Stenbolê xwendekarên zanîngeha dest bi xewata rizgariya millî dikin. Di mijara ziman di kêşeya me sereke wê çax ew û ku em vanê bi siyaseta Kurdistanî re mijûl mixabin di Kurdî de em ümmî ne, analfabêtin. Ango xwendin nivîsandina Kurdî em pê nizanin. Zimanê devkî Kurdî heye û serdest e. Lê tu bigire kadroyên salê hefte û çar, hefte û heşt de 10-12 grup damezrandin. Di nava wan de ê Kurdî zanî bixwîne û binivîsîne, tu bigirî seda yek ya heye an tune. Du îdî navenda siyaseta Kurdî bûyî metropolê Tirkiye di salên ewil de hefte û çar, hefte û heşt, hefte û neh dibêjin. Ankara û İzmir. Doğru dene. Li Kurdistanê jî xwendekarên zanîngehan e û du redaketî xwendekarên lîse. Di nava van de xwendin giş bi Tirkiye. Ji xwe her yekî ji me 14 sal, 15 sal, 18 sal bi Tirkî perwerde bûne. Pirtûkê Kurdî tune ne, pir kêm in. Yani wek serxwe bêjim, pirtûka boz ziman a min dîtiye, pirtûka Kemal Badilî a ku bi îzaha Tirkî rê zimana Kurdî. Pirtûk bixwe bi Tirkiyê. Tu çavkaniyên wer ku em kanibin li ser bixebitin pê xwendin nivîsandina xwe zêde bikin jî tineyê. Heta salên heştê jî wisa ne wisa hetan bi salê heştê jî wisa ye lê bêtir ji hefte û çar pênce û pê ve weşanxaneyên Kurdî derketin. Pirtûkên li ser dîroka Kurdî el ser zimên derketin. Pirtûkê Kurdî dîsa hema tu bigire tineye, evin jî pir kêm in. Xwendin giş bi Tirkiye. Ev ya hişt ku kesayeta kadroyê me parçe bibe. Bibe du kesayetî duwarê zimên de. Herçend axaftina rojane de û çûna gunda bi gundiya re, bi karkira re, bi ahalî re axaftinê me de zimanê Kurdî serdest jî gerkibûn nîqaşên Tirkî an bûn mijara nivîskî zimanê me bu zimanê Tirkî. Yani em bûn du zimanî. Jiyana rojane û têkilî hem bi hev re hem bi gel re wexta ku em datînin ziman Kurdî ye. Lê dema em siyaset dikin û nîqaşên teorîk dikin, ziman bi Tirkî ye. Bo ez dikarim bêjim ku heyan bi salên heştê di hundir siyaseta Kurdistanî de zimanê serdest, zimanê Tirkiye. Ew jî ji xêndî van her du sedemê min jimartim. Sedemek jî ew e ku siyaset bi Tirkî dimeşe û ji jêr de pêlek ku Kurdî li ser me ferz bike li holê nîne. Ango em ihtiyaç nabînin.
Türkiye teri medike. U nikaş u gengeşi betir de sahaktan diye dınav xondakarın zaningehe dene. Anlı metropola en nikaşna grubu Türkiye'ye dikin. Jijer de ihtiyacı kumme mecburi zamanı Kurdi bike tine. Mamusta mesela Pirtûkên ku hatine çapkirin evê demê bêtir hem çepêtir ka û hem Kurdan yan ji wan tevgereyên Kurdan ku dixwendin ê Lenîne ê Marxê û nizanim ew çavkanî hemû bi Tirkî hatine berdest bi şekil li ser vê mijarê bilind dibe mezin dibe yan ew perwerde li ser perwerdeya Lenîne û Maoya û nizanim ê dinê ne bêtir Pirtûkên Tirkî li berdestin li ser vî esasî birêvat çe di nava xwe de Kurdî zenûn dimîne. Yani doğruda çık şaşe ku em veya tane de asla çepkiriye de gengeşe bakın. Kur'an jib Kurdî ayxwendin. Pirtûkên em bêjin de felsefede idealistçe bu Kurdî nayên xwendin. Ne tane yani hadi ne mesela van Pirtûkên dawîne helbet. Bele seranserî welêt xwendin û nivîsandin bi Tirkiye. U kadroyên ku bi Kurdî dikarin bixwînin binivîsin lawazin û em ihtiyacekî wisa nabînin. Boçe em nabînin yek sedem şuura neteweyî hîn nuh çê dibe piştî çil salî hîn nuh belav dibe. Şuura axê lawaz bûye li Bakur Rojavayê Kurdistanê. Bêtir siyaset heyan bi salê heftê û çara di çarçoveyek Tirkiyevî de dimeşe. Ji siyaseta Tirkiyevî veqetîn piştî nîqaşê salên heftê û çar heftê û heştê. Duan çar salna de gelek nîqaşên tund di navêna şoreşgerên Kurdistanê û şoreşgerên Tirkiye re hat bihortin. Heya ku bi giştî şoreşgerên Kurdistanê biryar dan ku rêxistinê cuda lazım. Rêxistinê cuda bo çi lazımın? Bi sedem ku em welatekî cuda ne. Em ne parçekî Tirkiye ne. Welatê me Kurdistan e. Em jî li Bakur Rojavayê Kurdistanê ne. Ev boy çi girîng e heyat hetan ku şuura axê şuura neteweyî bi te re çê nebe şuura zimên jî bi te re çê nabe. Tu siyasetê di çarçoveya Tirkiye'de bimeşînî Tirkî têrî te dike û problem namîne. Lek tu bêjî ku welatê min heye, axa min heye, ev welat divê bibe dewlet, ew dewlet milletê xwe bi rê ve bibe, wê çax bi vêya re şuura zimên jî xurt dibe. Weke nimûne tê milletê xwe bi zimanê wî bi rê ve bibe. Tu nikanî bi zimanekî biyanî milletê xwe bi rê ve bibe. Vana bi hev girêdayîne. Ev cudaxwazî û ji siyaseta Tirkiyevî dûr ketin, rêlê vekir hem em dîroka xwe vegerin, hem zimanê xwe vegerin û kar û barê xwe siyasî jî li ser axa xwe bikin. Hişmendîk terîtoryal xurt bibe pêre. Hişmendiya netewî, hişmendiya ziman, hişmendiya axê, hişmendiya dîrokê wê demê êdî geş dibe. Belê. Ku mirov ji bo xwe, ji bo milletê xwe vî karî bike. Belê, yani di nava milletê Kurd de hişmendiya axê jî û hişmendiya zimên jî heye, xurt e. Fakat di hundur siyasetê de ev lawaz e. Yani tu dikanî bêje Kurdîtiya xwezayî û Kurdîtiya siyasî, Kurdîtiya teorîk hevek ji hev cuda xuya dikin. Kurdîtiya siyasî dûrî Kurdîtiya xwezayî zêde bi hev re nepabendin. Kengî ew ihtiyac hate famkirin piştî ku îdî serxwebûna Kurdistanê bû hedefek stratejîk ji me re ew ê em mecbûr kirin ku divê karûbarê bo Kurdistanek serbixwe bi Kurdî hişmendiyek dîrokî ji me re pêwîst bû. Yani tişt ku li ser mirov ferz nebe, nebe ihtiyac pêş nakeve. Ev ya hişt ku
ام لخوا وگرن حوک. بله ماموستا میناک د سال 1965 پشتی لباکور جی پارتی دموکراتیک کردستان ایدی آواد به مثلا یک جوان نمر فقه حسین ساغنچه بخواه پاشه اوید دمین پیشته به میناک جبو زمانی کردی یعنی که گلک خباتان دکه اوین وی هنه یعنی خباتین وی هنه او گفن شوپیا پارتی دموکراتیک کردستان لباکور جی خباتین وی رنگی کریه لی سدمک وی نابه که مثلا دکتر سعید وان بزازا نورمال زازانه بزازا کی دا آخون رهوالی وان گلک جی بکرمانجی گلو دبک او سدما کرمانجی و زازا کی نکارن به هف ورن بر زمانه کی دنیا واده چه بری به ترکی واده چه یان سدمه کی وساده بکو در که گلو نه یعنی بو بری هفته سدمه وسات نه لهنده ورن کردستان جه کرمانجی آخیف و کردکی آخیف که تک لحف بن وک سیورگی وک ورانشار او ریلی ودکه لبو سال بری هفته ام و کشه نابینن چما جهف هم دکرن گلو چما ام و کشه نابینن ریوبرین siyaseta Kurdistani zazaki axefşi kurmancı da axivin u vana tüccar mesela zazaki u kurmancı jxora nekirne problem divê de em dikanin rexne bigirin yani boyçe heyan bi salê 1990 em li kêşeya Kurdkî haydar nebûn û men dernexist pêş bi taybet kurmanc divên vê rexneyê li xwe bigirin bona ku tu bêjî ez Kurdî dizanim gerek zaravayê Kurdî gişa tu bizanibî û li Bakur ev her du zarava hene pirayê Kirda kurmancî jî zanim lê kurmanca tûcarî hewl nedane ku fêrî Kurdkî bibin Kurdkî jî wek zaravayekî zimanê Kurdî derxin pêş em rexneyek wer kanin li kurmancî axêva bigirin lê tevî ku her du serokên Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye weke Faik Bucak, Saîd Elçî bi eslê xwe Kurdkî axêf bûn jî karûbarên Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye civînê wan bu kurmancî bû. Berê bu Kurdiya kurmancî meşyaye ew nebûye problem. Problema me ku îdî nema ku me dest bi nivîsandinê kiriye derketiye. Me wê çaxê ferq kiriye derkê xwe. û bi sedem xwendinê me giş bi Tirkî bûn û bandora Tirkiyevîbûnê hîn ji ser me ranebû bû jî me pêwîstî pê nediye ku em siyasetê bi zimanê xwe bikin. Çawa be bi zimanê Tirkî jî dimeşiya ev kara. Yani berî salên heştê ez menqê kovarek bi navê tîrêj derdiket ji aliyê kîpê ve ew kovar derdiket. Dûr de mijara Kurdkî jî dihate gengeşî kirin. Kovar bi xwe xwerû Kurdî bûn. Fakat evliyan nebû xetek serdest. Wek encam civînekî pêş jî û civînê temama partiyê me işte semînarê wan bi giştî bi zimanê Tirkî bû. Mamoste bi taybetî sala 1969 îdî Dedeko tê avakirin Dedeko piştî ku Dedeko tê avakirin biçekî jî îdî hêdî xweserî çêt be nava rêxistinên Kurdan da. Gelo kovarê wan, broşûrê wan, belavokên wan, an rojname an ê ku di wê demê de êdî dertên Kurdî çi qas dihate bikaranîn gelo ji 69 virde ama di wan deman da Kurdî çi qas dihate bikaranîn gelo. Dedeko di nav rêxistinê ciwanên Kurd de bêtirîn merhaleyek derbasbûnê ye. Hîn pirê navbêna xwe û Tirkiye neavêtine kadroyan.
وەکە نمونە rêvebirekî de dika o di heman demê de dikane rêvebirê fekafe bijî Konfederasyona Fikrî yan devgencî û partî dikane dewr de bijî ew ji hevqutbûn bêtirîn piştî salê heftê û çar heftê û pênce heya me heftê û heşta ew pêvajoya derbasbûnê derbas bûyî îdî her kesî biryar daye ku rêxistinê wî cuda be cudaxwaz be û şoreşa Kurdistanê programatîze bikin. Beriya wê tüm çepkirê me bo şoreşa Tirkiye fikirîne. Arastî ji devî çepkira jî kesekî doza neteweyî ya Kurda li Bakurê Kurdistanê meşandiye Ankiriyê hedefê xwe stratejîk jî tune neyê. Belê. Dibêjî şê sûne mesela avakirina Dedekoyê bêtir îdî wekî derbasbûneke yani tovekte avêtin lê piştî heftê û sê heftê û çaran îdî bi temamî şoreşkerên Kurd xweser bi tevger dibin. Biçekî bi vî rengî dimeşe gelo. Belê yani ew destpêke Dedeko lê weke nimûne tu Dedeko û Dedekadeyê ewil li sê bajarê Tirkiye hatin damezrandin tu wan bidî berhev Dedeko hîn têkili heve xeta Kurdistanî û Tirkiyevî de lê Dedekadeyê ewil wexta ku hatin avakirin a İzmir, Stenbul, Ankara'yê ew îdî bi mesafe ne li hember Tirkiye şoreşa Kurdistanî îdî gengeşî dikin. Qas ez dizanim civînê Dedeko jî broşûrê wan jî bi giştî bi Tirkî bûn. Tenha wexta dihatin em bêjin bo zulma komando dema li gundê Kurdistanê digeriyan qeydê wan bi kurmancî bûn. Tevgerkirin bi milletê ra têkilî bi kurmancî bûn. Di mîtingê Rojhilat de çend cara bi kurmancî hatiye axaftin lê zimanê wan mîtingnayê serdest jî dîsa Tirkî bûn. Min ê behsa wî bikirina. Pirsa min ya dawê di derbarê ew mîtingên Rojhilat 10-12 mîtingên gelekî mezin ewden tên çêkirin. Piranî jî dibin banê Türkiye İşçi Partisiya Partiya Karkeraniya Tirkiyê da têkirin. Kurdî di wan mîtingan da mesela dizanim yek du kesan şeîr xwendiye helbest xwendiye di wan mîtingan da wan da ew çawa bû gelo. Yani di wan de ji weke min got zimanê serdest Tirkiye pankartê wan bi giştî bi Tirkiye slogan bi Tirkî ne. Li çend mîtingan hin Kurta axaftinê bi kurmancî têkirin işte helbest tê xwendin lê giyanê wan mîtingna giyan Kurdî ye. Yani giyan Kurdî ye ziman Tirkiye û wê çaxê daxwaz û talep jî Tirkiyevî ne ye. Yani weke nimûne slogana Dedekoyê herî li pêşekşê jî ew bû li Rojava rê û fabrîka û li Rojhilat zindan û karakol. Hîn ew ji hevqutbûna damara Kurdistanî û Tirkiyevî rû nedaye. Destpêkê wan in. Damezrandina Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye jî herçend weke rêxistina Kurdistanî ya cudayî bi şişmendiya wan û çareseriyê di hundir tixûbê Tirkiye'de pênase dikin. Belkî yek problemek din heye ku me qala wê nekir wê çax li Rojhilatê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê tekstê kurmancî soranî hene. Lê mixabin dewr de jî pirsgirêka alfabeyê heye. Li wan her sê parçana jî alfabeya Erebî Kurdî ye û Bakur û Rojavayî jî wê alfabeyê nizanin. Ji ber wê ev du sê alfabetî yani li Kurdên Kafkasya jî alfabeya Kirîlî bi kartînin û çavkaniyên nivîskî hene jî ev parçenan e. Lê bi sedem ku em li Bakur Kurdî Latînî bikartînin. Ev jî dezavantajekê. Belê em nikanin ji wan
سود وەرگرن ئەم نکارن جێ دوفام ئەو جێ ئەنجاما پارچەبوونا کوردستانی مامۆستا تشرفتا بەرنامەیە من وی سوپاس gelekî destê sağ silav li temaşekarê we û daxwaza serkeftinê ji her Kurdistaniyê kir. ماڵاتە هزار جارا tu gelek enerjî didî min dema sohbetê dikim jiyana rojane de ji dema ماڵاتە هزار جارا ve tişrefta bernameya min serserê min û serçavê bijî spas. Hevalo girênêja temaşevanên dilovan vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya ziman û raman Mamoste Fuat Önen mêvanê min bû me gelek sohbetekî têr û tijekir hêvîdarim bi dilê we bejî heta hefteyekê din bernameyekê din bimînin xêr û xweşiyê. gelek spas ji hevkarê min keremo û mêvanê me hêja Mamoste Fuat Onan temaşevanên hêja li vê derê xeleka mebdawî hat heta xelekeke din ji bernameya ziman û raman hûn her çad bimînin.